Gelo we navê Zerdeştê Xurangan bihîstiye? Zerdeştê Xurangan an jî Zerdeştê Duyem an jî Bûndûz di serdema Sasaniyan de dîneke nû bi navê Diris Dîn anî. Hem navê Zerdeştê pêxember e. Tê gotin ku Mezdek jî yek ji peyrewên wî bû. Zanyarî û çavkaniyên derbarê wî de pir kêm û nakok in. Bi îhtîmaleke mezin Bûndûz û Zerdeştê Duyem yek karakter bin. Firset ed-Dewle di asarên Ecem de dinivîsîne. Zerdeştê Xurangan pêşewayê Mezdek bû. Piraniya jiyana xwe li Bîzansê derbas kir û li wir bi pirtûkên felsefî yên Yûnanî ku di nav wan de jî Komara Aflaton nas kir. Di nava civaka kurdî de ramanên Zerdeşt ji aliyê şagirtê wî Mezdek ve hatiye naskirin. Malalas dibêje, di serdema Dioklîtyos de berî Mezdek bi 200 salan kesek bi ser dînê Manî ve bi navê Pontus li Romayê derketiye, xwediyê ramanên nû bû û ji dînê Manî cuda bû. Di pirtûkên erebî de tê gotin ku Zerdeştê duyem rêberek bû û bangewaziya wî tenê teorîk bû. Lê Mezdek mirovekî çalak bû. Li gorî Tabarî ji aliyê raya giştî ve weke xelîfe dihate dîtin. Hêdî hêdî wî navê damezrênerê sereke yê ola nû stand. Di heman serdemê de mezheba bi navê Mezdekiyê çêkir. Zerdeştê Xurangan û şagirtî wî Mezdekê Bamdad di axiftin û tevgerê de xurt bû. Ji wan peyrewên ku bi dest xistibûn hêz girtin û li hember şahên Sasaniyan rawestiyan. Zerdeştê Xurangan 100 sal berî derketina Îslamê derketiye û li gor komek nivîskaran Zerdeştê duyem yek ji şahzadeyên Sasanî bû. Li gor hinekî din jî pîrekî Zerdeştî bû, ramanên xwe jî ji feylesûfên rojavayî wergirtine, bi taybet jî bandora Aflaton lê hebû. Bi alîkariya şagirtên xwe mal û milkên xelkê yên desteserkirî ji serdestan stand û li belengazan vegerand. Piştî padîşahê Sasaniyan biryara girtina wî da, Zerdeştê duyem bi dizî ve ji welat derket û xwe sparte Romayê, cîranê rojavayê Kurdan. Li Romayê bi navê Darisfîn ku heman Dirustdîn e, perwerde û ramanên xwe pêşkêşî gelek şagirtan kir. Mezdek gelek tişt ji Zerdeştê duyem fêr bû û ew bi xwe jî mirovekî jîr û jêhatî bû. Rojekî dît ku xelkê birçî û belengaz li dora qesra padîşah kom bûne û nan jê dixwazin. Mezdek nêzîkî şahê Sasanî Qubad bû, jê pirsî û got, Eger xelk hewceyî nan bin û nan li ba kesekî hebe û nedê wan, gelo cezayê wî çi ye? Qubad got, Cezayê wî mirin e. Mezdek ji milet re got, Biçin embarê genim talan bikin û li wir genim hilînin da ku hûn birçîbûna xwe têr bikin. Gava xelkê êrîşî embarên padîşahan kir, Qubad dizanîbû ku Mezdek li pişt vê yekê ye. Hêviya vê yekê jî jê nedikir. Gazî wî kir û got, Ya Mezdek, tu xwe weke dostê me dibînî, çima tu milet li dijî me radikî? Mezdek lê vegerand û got, Hema tu bi xwe bêje. Embarên we tije genim û mirov jî birçî bûn. Min ji vê yekê pê ve dikarîbû tiştekî din bikim? Zerdeştê duyem mamostayê Mezdek bû. Li Romayê jiyana xwe derbas kir û li wir jî koça dawî kir.